Ji dema ku hatiye hilbijartin ve wek şaredarê bajarê Clarkstonê wîlayeta Georgia di sala 2013 de Ted Terry red kir ku wî nivîsîngehek hebe. Ew li qawexane û xwaringehên bajêr li gel rûniştvana kom dibe ji bo pêkanîna daxwazên wan an guftûgokirina mijareke girêdayî bajêr. We're in one of my offices, Refuge Coffee Truck. Em niha li nivîsîngeha min în, qehwexaneya Refugee Cafe. Lê min her wiha kombûn hene li xwaringeha Himalaya yan li qehwexaneya SUP yan jî li navenda civaka Clarkstonê. Ev şêweyê pêwendiyan pitir rê dide min ku ez piştgiriya karên xwecihî bikim, piyalek qawa yan jî firavînek bikirim û her wiha bo min dibe derfetek ku ez bi xelkê re rast rast bidim û bistînim. Li şûna ku ez ji wan dûr bim, tenê li paş deriyên nivîsîngehekê bim. Şaredarê herî genc di dîroka bajêra 135 salan de bawer e ku şaredar divê li gel xelkê be, hêze bide wan ku bi xwe kêşeyên xwe çareser kin. Bi taybetî di civakekê de ku nîva xelkê wê li derveyî Amerîka ji dayik bûne û piraniya wan penaber in. The leader should Serkirde pêwîst e li gel xelkê bijî, gel wan kar bike û di şahî, şîn û karê wan ê zehmet de hevpar be. Û di dawiya rojê de dema xelkê got ev kar me bi xwe kiriye, ne min alîkariya wan kiriye, min piştgîrî daye wan ku ew bi xwe karê xwe bikin. Wê demê ez hez dikim ku min armanca xwe ya alîkariyê pêk anî. Ted ku her wiha wek piştgirekî parastina jîngehê kar dike, dibêje xizmetkirina civakeke ku gelek ciyawaziyên ayînî û netewî hene ne erkeka hêsan e, lê cihê balkêşiyê li nik wî. It's definitely a lot of hard work. I don't get that much sleep. Bêguman karekî dijwar e. Ez sed hefteyan gelekî ranazêm û rojên dirêj li du hev kar dikim. Lê ev ji bo min xelat e. Tu dikarî gelek tiştan bikî ji aliyê guhertinê ve û ji bo berjewendiya civakê dema tu di cihê desthilatê de bî. Ew desthilata ku li şêweyê xemxuriya Ted tê li gor hezkiriya wî Andrea Cervone ku her wiha endama civata bajarê Clarkstonê ye. He just cares really deeply. Ew bi awayekî rijd bala xwe dide kar, bala xwe dide civakê û her wiha bala xwe dide xelkê ku li vir dijîn. Di nûneratiya civaka herî hevreng de li Amerîka, Ted Terry dibêje ji bo ku tu bibî serkirdeyekî baş, divê tu bibî nimûneyeka baş. Ji bajarê Clarkstonê wîlayeta Georgia, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.